Li her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin. Niha demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî sernûç e. Serok Barzanî ragihand ku roja 16 Oktober rojeke tarî ye di dîroka miletê Kurd de. Endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mihemed Elî dibêje, Tiştek bi navê pirsa Kurdî û federalî di nerîna rejêma Sûriyê de nîne. Şanderê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistora wê zanyariyên nû derbarê Komîta Destûrî ya Sûriyê eşkere bike. Piştî du rojan ji revandinê zarokê bi navê Ehmed Tahir serbest hate berdan û kelûpelên guvaşgehekê li gundê Sinarê Efrînê hatine dizîn. Dubare silav. Di yekem salroja xiyaneta 16 Oktober de Serok Mesûd Barzanî tekez kir ku roja 16 Oktober rojeke tarî ye di dîroka gelê Kurdistanê de û bi tu awayekî nayê jibîrkirin û divê ew roj bibe waneyek ji bo tak takê gelê Kurdistanê. Di yekem salvegera xiyaneta 16 Cotmehê de ango Oktober, Serok Barzanî peyamek belav kir û got ku 16 Oktober rojeke tarî ye di dîroka miletê Kurd de û di wê rojê de xiyaneteke nemerdane li hêvî û xewnên miletekî stemlêkirî hate kirin û musaweme li ser nasnameya Kurdistanîbûna Kerkûkê nayê kirin. Serok Barzanî di peyamê de got ku bi sedema destekî navxweyî yariyeke bê wijdane bi çarenivîsa miletê Kurd dihate kirin û ew xaka bi xwîna hezaran rolên niştîmanperwerên Kurdistanê hatibû rizgarkirin û parastin, di çarçoveya pîlanekê de kete bin destê dagîrkeran de û di encamê de ew xak hate wêrankirin û bû mîna kavilekî û sivkatî bi pîroziyên miletê Kurdistanê hate kirin. Serok Barzanî got jî pîlana ku di 16 Oktober de hatî encamdan, sivkatîkirin bû bi 100 sal xebat û qurbanîdana gelê Kurdistanê û her wiha sivkatîkirin bû bi xwîna şehîdan û sivkatîkirin bû bi pêşmergeyên qehreman ku li şerê dijî terorîstan de Kerkûk û navçeyên din yên Kurdistanî yên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê parastin û li şûna tevaya cîhanê li dijî terorê şer dikirin. Her wiha sivkatîkirin bû bi dengê rewa û aştîxwazê gelê Kurdistanê ku dengê rasteqîneyê xwe bi cîhanê gihand. Her wiha Serok Barzanî got jî me pêşbîniya tevaya egeran dikir lê bi tu awayekî me pêşbînî û çaverêya wê çendê nedikir ku destekî navxweyî bi vî awayî xencerê li pişta gelê Kurdistanê bide. Di peyamê de Serok Barzanî got ku dijminan dixwest bi napakî û dagîrkarî û bi zorê vîna gelê Kurdistanê ku miletekî azadîxwaz e û peyama wî peyameke aştîxwazî û pêkve jiyanê ye bişkînê, lê vîna gelê Kurdistanê bi zîndî û serberzî maye. Serok Barzanî di peyamê de eşkere kir ku amanc ji 16 Oktober nehiştina kiyanê Herêma Kurdistanê û bêmanakirina mafên gelê Kurdistanê bû. Bi alîkariya destekî navxweyî pîlaneke mezin li dijî Herêma Kurdistanê dihate darêştin û di ara de bû. Lê pêşmergeyên Kurdistanê ku biryara berevanî û kolnedanê de hevkêş guhart û ser bilindî bo gelê Kurdistanê me. Serok Barzanî di salvegera xiyaneta 16 Oktober de daxwaz ji hemû aliyekî kir ku rêzê li dîrok û mafên gelê Kurdistanê bigirin û siyaseta şofênî û înkarkirinê tu encam jê re nînin û bi tenê şer û paşketin bi şûn de tê. Serok Barzanî got ku berdewam me daxwaz kiriye Kerkûk bibe nimûneya pêkvejiyanê û di heman demê de musaweme li ser nasnameya Kurdistanîbûna Kerkûkê nayê kirin û daxwaz ji welatiyên Kurdistanê kir ku bi omîd û bihêz seyrî pêşerojê bikin û doza gelê Kurdistanê dozeke rewa ye û bi şer û pîlanan û nepakî nayê jinavbirin. Di dawî de Serok Barzanî tekez kir ku roja 16 Oktober rojeke tarî ye di dîroka gelê Kurdistanê de û bi tu awayekî nayê jibîrkirin û divê ew roj bibe waneyek ji bo tak takê gelê Kurdistanê. Belê, temaşevanê hêja ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser xiyaneta ku di 16 Oktoberê de sala 2017 hatî kirin, niha li stûdyoyê birêz Elî Ewnî endamê Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan li mêvanê min e. Kak Elî tu bi xêr hatî. Destpêkê de 16 Oktober wata wê çi ye di dema niha de? Hûrguliyên ku di 16 Oktober de hatî kirin çi bûn? Bele. 16 Oktober yek ji reştirîn rojên dîroka gelê Kurdistanê ye û belku di nava dîroka xiyaneta dinyayê de ye ku nava gelan de xiyanet çêbûyî belku yê herî diyar e xiyanetê ev ev roje bû. Çimku Kurdistaniyan hemû xewn û hîviyên xwe nêzîkî serxwebûnê kiribûn û eger xiyaneta navxweyî neba, eger destkêşana dijminî bo nav axa Kurdistanê neba, belkû ew şerên ku me li Pirdê, li Sihêla, li Mehmûdiyê, li Mexmûrê kirin ku ew berxwedan li Kerkûkê bihata kirinê pişta pêşmergeyê nehatba berdanê wisa bi dewr teslîm welat teslîmî dagîrkeran nekiriban vê gavê rewşa me eve dibû eva me kirî. Çimka wisa hatibûn ku bigehin hemû cihên Kurdistanê û tiştek bi navê qeware yan çarçûvê Herêma Kurdistanê nemînt û me manşêtên ereba îşol pê nîne, manşêtên van bi nav kurdan jî hemû hatine fotokirin, hatine vîdyokirin, hatine tomarkirin wexta digotin Heşdi Şe'bî gehişte Qoştepe. Eskerê Iraqê deriyê Îbrahîm Xelîl girt. Mala Barzanî bo cihekê nediyar reviyan. Esker gehişt deriyê Hacî Omeranê. Nizanim hikûmet hilweşiya. Edî nava tank, debabe û hamerên Heşda Şe'bî û nava seyare û erebên eskerê Iraqê de şer tomar dikin û gelek bi keyfxweşî de çeple lê didan. Evan dixwastin bi rastî jî tiştek bi navê Kurdistanê nemîne. Di nava Kurdistanê de du xet, du medrese hene bo pirsa Kurdistanê. Medreseya ku hizir dikin em hema me çareyeka dî nîne divê digel Iraqê de bijîn yan ew ê li Sûriyê digel Sûriyê de bijîn ê Îranê digel Îranê bijîn ê Tirka digel Tirka de bijîn û bibin muwatin şerîf wekû ereb cara dibêjin û heger Hestiyekê pîçekê goşt pê ve jî daêxistin ber wan temam e. Eger kirin wezîr, sefîr, gizîr, serokkomar, serok filan eva mafê kurda ewe ye. Medresa Barzaniyê Nemir, medresa Pêşewa Qazî, medresa Şêx Mehmûdê Hefîd, medresa Seyid Rizayê Dêrsimî, medreseya Şêx Ubêdulayê Nehrî, medreseya Îhsan Nûrî Paşa yan ew ew xet Dibêje şerê me li ser kursiyê, li ser gizîrbûn û wezîrbûn û mudîrbûn, li ser azadiya ziman, li ser van tiştan nîne. Li ser bûdce û pere, li ser neft û van tiştan jî nîne. Şerê me li ser sinûrê Kurdistanê ye, li ser diyarîkirina hidûd û tixûbên Kurdistanê ye, şerê serdestiya gelê Kurdistanê ye ser vê axê. Em di van vê vê ewê de yanî tiştek nîne bi navê yekrêziya navmala kurdî. Yekrêziya şoreşgêr û têkoşer û azadîxwazan heye, yekrêziya xaîn û xwefiroş û Kurdistanfiroşan heye. Min di vê hûrgiliya ku te daxwaz kir di vê van rojan de bi heqîqet sala par jî ez ji dil giriyam bo halê me, min hest dikir ku hê jî qonaxên gelek dirêj mane ku gelê me bibe netewe. Hê jî hê jî ew tiştê em dibêjinê gelê Kurdistanê hêşa wekû neteweyekî nikare reftarê bike û tu binêr nîva Kurdistanê firotine dîsa jî xelk dengî didê û muberriran jî pakaneyan jî bo bo xiyaneta wan a tînin. Ez di van rojên ku rû dan carna hem dibêjim bedbextiya min bû ku di vê dîrokê de ez ji dayik bûm hem jî dibêjim xweşhal im ku min êdî bo min ne muhîm e la Zarîf li ser Kurda çi gotiye, Nîkîtîn çi gotiye, nizanim kê gerokek hatiye çi gotiye, Ewliya Çelebî çi dibêje, esbab lêkolîn û esbabên şikestina şorişên Kurda çi ne. Êdî ez ne muhtacî xwendina pirtûka me, ne muhtacî xwendina bîrdoz û teoriya me li ser nazariyata me li ser serhildan û şoriş û şikestinên wan. Di van vê yek salê de yan el heqîqet di wê yek meha referandomê ji berî referandomê hetanî şanzdeyî deh wan du heyv yan sê heyva de ez baş baş têgehiştim ku ecdadên xaînên wan çawa xulamtiya Sefewiyan dikirin, çawa li ber deriyê Osmaniyan li hîviya hestûyên paşvemayên ber bermayên xwarina Osmaniya bûn, aha ev e ecdadên wan, ev e ewladên wan a ne, eynî xulamtî û dergehvantiya Osmaniyan, Sedamiyan, Ebadiyan dikin. Ew ew grûpê ku xiyanet encam daye û li gir aliyên dagirkerên Kurdistanê, welatên dagirkerên Kurdistanê rêk keftin, dixwestin bigihin çi? Çi ji we kêm bû yan ku bi tenê rêbaza we ew rêbaz e? Carê em xwe xelet nexapînîn. Mixabin di nava serkirdayetiya partiyê jî de, di nava civaka Kurdistanê jî de Yekêtî Nîştîmanî dikin du grûp. Yekêtî Nîştîmanî ne grûpên partiyên zona kesk. Bi yekitî ve, bi goran ve, bi komel ve, bi hemûan ve. Dibêjin grûpekê xiyanet kir, grûpekê dî dij bûn. Li nava Yekitî Niştîmanî û di nava wan partiya de grûpekê xiyanet kir, grûpekê dî ew xiyanet qebûl kiriye û heta vêga ji bin serokatiya wan xaîna qebûl dikin, bin destê wan a bin. Hemû jî şerîkê yek in. Van çi dixwastin? Evan. Tiştek bi navê kurdayetî di mejiyê wan de nîne. Ew dixwazin miletê me asîmîle bibin, hel bibin, îmha bibin, bibin beşek ji umma erebî yan umma iraqî, nizam ew fikrên wan e, umma demokratî, umma be'sî û bişarî û hafizî û çi zanim Ataturkî û Xumeynî û holê bibin. Xeta me em dibêjin em miletek in bi serê xwe. Em kiyanekîn bi serê xwe. Çawa mafê ereba heye 20 dewletê wan hebe. Çawa mafê turka heye heşt neh dewletê wana hebin. Çawa mafê farsa heye du sê dewletê wana hebin dewletên farisî bin wek Tacikistan û Efxanistan û Îran, Tirk û Azerbaycan û Kazaxistan û Qirqîzistan, Ereb ji Siûdiyê bigire heta şaxê Efrîqa wesa heqê me ji me nîv dewletek hebit. Em miletekîn divê ev qirêja dîrokê çêbû ev zulma dîrokê ku çêbûyî em li ser xwe hildîn nehêlîn. Ewan Niyeta wan ev e ye. Ema ev dî hemû kirasên yanî ew hezên xwe yên eşîrtî, navçegerîtî, paşverûtî, xaîntî, bindestî wan heza kirasên modernîte û fikr û ewa dikin ber nexwe ew hişta ji kolana xwe jî ji aliyê fikrî ve derbas nebûyîne bêne nav bajêr jî. Baş e kak Elî, ji ber çi dema ku hemû alî ango şirovekar bijin xiyaneta 16 Oktober Li gel ku destekî navxweyî li gel wan welatên dagîrker hebû, hemû rê keftin ji ber ku referandûm hate encamdan. Referandûm ango metirsiya referandûmê li ser wan çi bû? Li ser wan welatên dagîrker yan li ser wan aliyên ku xiyanet kirin? Ji ber weke li gor biryarên navdewletî mafê biryardanê li çarenivîsê mafekî rewayê hemû gelekî ye. Kurd çi tawanek kir heta dema ku referandûm encam da li hember wê xaka wê hate dagîrgirtin, firotin û xelkê wê şevbajarên wê hatine wêrankirin. Bêaqilî, nezanî û nehişyariyeke gelek gelek kûr e eger tu hizir bikê ev operasyon yan ev dagîrkarî ji ber referandomê çêbû. Belê. Bileksî wê Kurda referandom di wextekî de kir eger heyvekê texîr bikirina êdî nema çêdibû ku referandomê bikin. Yanî me firset, îstiqlala firsetê kir berî ku tofan hilde me tiştê ku mumkin bû wekû dibêjin înqaz ma yumkin înqazuhu me kir. Belê. Nexwe evan haziriya xwe kiribû. Erê bira Enfala sala 88ê ku çêbû me referandûm kiribû. Erê Hîzama Erebî li Sûriyê we referandûm kiribû. Erê Geliyê Zîlan û Dêrsimê û qetlûamên ku çêbûn di destê Osmaniya û di destê Ataturk û piştî Ataturkî û va şerê ku çêbû erê referandûm çêbû li Bakurê. Erê qetlûama ku li Îndirqaş û li nizanim Pawe û li van ciyana çêbû referandûm çêbûbû. Em miletek in em dixwazîn em hebîn. Wekî mamosta Hêminî gotî, Şîwenî min şîwenî kurdî bêbeş e, ew geley haşay dikin lê yû heş e. Şîwena min, gaziya min, qêrîna min ya kurdê bêbeş û bêpar e. Ew miletê ku ev dagîrkere haşay lê dikin û her heye jî. Şîwena me eve ye. Eve encama referandûmê nebû. Berî salekê û du sala heta di şerê DAIŞ'ê de wê Hesen Pilayîs û Qeys Xez'elî û yêdî û yêdî hewar dikirin. Ew ewediya operasyona Neynewa Qadîmûn gotî Erbîl Qadîmûn jî me ye. Hey em dora Erbîlê jî diêtin. Ewe rastî ne. Ferz bike weye. Ferz bike rast e. Me referandûm kir. Me çi kiribû? Li gorey prensîpên Neteweyên Yekgirtî, li gorey peyam û prensîpên Woodrow Wilson, li gorey hemû urfên dinyayê însanî me tenê re'ya xwe daye belê vî miletî serxwebûn divê. Sedê 93 ji vî gelê Kurdistanê daxwaza serxwebûnê dike. Ne berek cêbicî bûbû, ne şîşkek cêbicî bû, ne çekdarî çêbû, ne şer çêbû, ne tiştek çêbû. Aya ev e bersiva gelekî ye ku bi demokrasî daxwaza mafê xwe bike, ferz bike me referandûm kir. Aya gelê Kurdistanê heqê wê ye ku rast jî nîne, ku rast jî nîne. Eslen, eslen me dizanî ew ê êrişî ser me bikin lewma me referandûm kir. Tiştê ku me nedizanî, me nedizanî di sala 2017 de nava Kurda de taximekê wesa xofiroş heye ku bajêrekê nazdar, şekre bajêrekê ku Kerkûkê teslîmî xofiroşa bikin bo çar tankerên neftê. Yan bo mensibekî yan bo çend seftê dînarê riziyê Iraqê. Me tesewura wê nedikir ku ew xiyanete bi vê kûratiyê bi destê hindek nemerdan dê bê qewmandin. Nexwe me hesaba dijminî dikir, me hesaba Hisarê dikir, me hesêba bombardemana Kurdistanê dikir, me hesaba kîmyaya wan jî dikir. Lê me hesêba xiyaneta navxweyî nedikir. Ji ber çi? Ji ber yê ku hakimên bajêrê Kerkûkê ew bûn. Celalî bûn. Belê. Walî mihafiz ê wan bû. Emniyet ê wan bû, polîs ê wan bû, dahat yê wan bû, dengdan û kursiyên ku tînan jî piraniyê wan bûn. Ew hakimê bajêr bûn. Meqûl nîne te baregayên xwe bi leşker, bi hamer, bi esker, bi tifeng diparast. Tu rabûyî te bajarekî nazdarê wekû Kerkûkê teslîm kiriye, vê gavê erîza didin Hesen Pilayîsî, cenabê Hesen Pilayîs rêk heye ku em çar xedarê me hebin, wela Hesen Pilayîsî jî zor muhterem got, na wela hûn bi darê masîhê heqê we heye ku hûn bi dar heqê we heye ku hûn miqerê xwe biparêzin. Eva şermezarî û rûreşiyeke divê bê kolanê, bê lêkolanê, bê gotinê, bê tomarkirinê û eve welê kir ku baweriya nava Kurdistaniyan şika bi hevûdû. Baweriya Kurdistaniyan lawaz bû bi rêya rizgariyê, ew jî ew umêd jî dixwazin bişkênin xweşbextane Pêşmergeyê Kurdistanê li Sihêla, li Pirdê, li Mehmûdiyê derseke wesa dan û nîşan jî dan ew Palewan Pembî û ew ew palewanên kartoniyên wan a çêkirîn li wan hidûda ku derew dikirin digot me quweta şerê leşkerê Iraqê nebû, me çek nebû, bi eynî çekî, bi eynî îmkanata pêşmergê me ders danê, bi sedan cenaze derbas kirin, bo cara yekê Abramsên Emerîkî di van şera de şikandin û ev e heta heta bo Barzanî û bo Barzaniyan û bo partiyan û bo pêşmergê Kurdistanê serberziye û ew ê biçin xana reşa dîrok û xiyanetê de. Eva ku heye vê gavê gelê Kurdistanê tûşî troma bûye, tûşî yanî di nava tirseka geleka mezin de di nava xwe de cihê ku muhtacî îlaceka saykolojî ye di nava Kurdistanê de ku Kurdistanî careka dî xwe bigirin, rabibin û û bi dirêjiyê bi xebata xwe bidin. Û serkêşiya vê mialeceya saykolojî Serok Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan dike û ev şanazî bi partî jî tê birînê û gelê Kurdistanê jî hişyar bû lewma jî berhemê şerê daiş û berhemê şerê Heşda Neftî Li vê hilbijartinê de gelê Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan û Serok Barzanî xelat kirin. Baş e, Kak Elî te di nava gotinê xwe de te got ku eger me referandûm jî encam nedabe wê her êrîşî Kurdistanê kiribe. Ji ber çi dema ku ew lawaz in pena bo Herêma Kurdistanê dibin da ku kêşeyên wan çareser bikin wan biparêzin. Lê dema ku hêz dikeve destê we de dest bi cih peymanên xwe li gel Kurdan ji bîr dikin û binpê dikin. Berûvajiyê wan peymanan êriş dikine Kurdistanê. Sedem jî çi ye? Şaşîtî di vir de çi ye? Kesatiya dagîrkeran her wisa ye. Di wesiyetnameya Pêşewa Qazî Mihemed bo gelê Kurdistanê dibêjit, Eman, eman, eman baweriya xwe nedin Farisan. Belê. Baweriya xwe bidin xwe. Faris wextê muhtacî we dikin we dibin, xwe dikin solê we, xwe dikin erdê bin sola we, xwe rezîl dikin. Lê wextê bi quwet dikevin bavê xwe nanasin. Eva tebîetê ereba bi tenê nîne, Turk jî her wesanê ne. Nameya Ataturkî heye wexta dibêje Kurdan ev welate welatê Turka û Kurda ye, çi maf bo Turka hebe bo Kurda jî heye werin em pêkve vî welatî çêkîn. Ema wextê sulta wergirt, ewa sed sal e em mîsaqa milliya Turka nîşanî Turka didîn bêjin wa bavê we îmza kir bêjin em bavê me şekir xwariye. Em îmza bavê xwe jî nas nakîn. Ev e divê gelê Kurdistanê vê bi xwe bike ders û ji vê karesata ku çêbûyî, ji vê musîbeta mezin a Kurdistanî ku çêbûyî em bi xwe dersên mezin werbigirîn. Dersek jî ew e ew xiyaneta ku Îbrahîm Ehmed we Celal Talibanî li sala 66ê dijî Kurdistanê kirin, Piştî wê Celal Talebanî gelek hewl da ku wê xiyanetê mesih bikit, jê bibit, reş bikit, paqij bikit. Ew têkoşan careka dî zarên wî û malbata wî û xêzana wî çûn ew xiyanet û ew cehşatî update kirin bi versionê xwe yê heşdatiyê, bi yê pasdar û besîciyê, bi pê bê şîeyên dorandiyên Iraqê. Baş e Kak Elî, dema ku Pafêl Talebanî di piştî ku xiyanet hat encamdan, got ku ji tevaya 50 serkirdeyên Yekîtî 38 serkirdeyî îmze kiriye, di heman demê de serkirdeyên pkk jî ê Goran jî. Pkk di vir de rola wê çi ye? Ji ber çi destêwerdan kir di Herêma Kurdistanê de, bajareke ku peyama te ji bo Kurdistana mezin û Bakurê Kurdistanê ye. Ji ber çi ew hate ser hêlê û ew Kurdistan ango ev xiyanet, ev rêkeftin li gel welatên dagirker kir? Ew kesên ku fêrî firoştina Kurdan bûyne yê Kurd yê yê berdewam bin di firoştina Kurd û Kurdistanê de. Di demekê nêzîk ne dûr de dora pkk jî didêt ka çawa yê cemaetên malbata Celal Talebanî wan bifiroşin di kîjan bazarî. Gelek nemaye di wan rêkeftinên ku digel Çavuşoglu li Bexda kirin. Ema pkk çima daxilî vê yariyê bû? Pkk vê gavê bûye Quweteka tehte teleb, her welatek muhtac bit wan ecîr dikin, ber didin, bes bûyne sebebek bo pirsa Kurdistanê ça. Ser negirt. Berdan Rojava, Rojava ji nav birin, berdan Bakurê, Bakur ji nav birin, berdan Başûrê. Xweşbextane milet li Başûrê berxwedanek kiriye vê gavê sertîra wan bi berî ketiye. Ew bi fîta Îraniyan, bi parê Îraniyan berbûn canê me û dixwastin vê xeta Hîlala Şîî heta Şengalê û heta ser axa Sûriyê wê xetê bi wana temîn bikin we heta radeyekê zêde jî temîn kirine. Baş e kek Elî pirsek di wir de heye ez ê piçikî vegerim berî. Li dora wan tê bo agahdarî bele. Baş ez ê berî veger ez ê vegerim berî 16 Oktober dema ku referandûm hate encamdan tevaya Kurdistanî li her sê parçeyên din ji bilî Başûrê Kurdistanê dilxweşiya xwe bi referandûmê dane xuyakirin û piştevaniyeke bihêz kirin. Referandûma serxwebûna Kurdistanê çi binaxe ji bo dewletbûna Kurdistanê danî ango dirust kir ta ku welatên dagîrker di şev û rojekê de li ger hev rêk ketin li hember Kurdan êrîş kirin. Yek bi vê referandûmê Gelê Kurdistanê ew virr û derewa mezin a Brîtaniyan, ew xiyaneta ku li Sykes-Picot li me kirin hilweşandin wexta digotin Kurdan Kurd bê ser bûn, Kurdan nexwest ser xwe bûn, Kurda viya zimnî Iraqê yan Sûriyê bin, ew ew rapirsiyên şiklî yên yên derew yê ku wana bi destê xwe çêkirin çêkiribûn. Digotin nav mala Kurda rêkeftin nîne. Gelê Kurdistanê bi dengdana xwe ya nêzîkî 93% ji Başûrê Kurdistanê bo serxwebûnê, bo bo Kurdistanê nîşan da ku Brîtaniyan virr kiriye, Erebên Ereb û Tirk û Faris û Eceman virr kiriye. Gelê Kurdistanê serxwebûn dixwaze û ev e kelama xwe ji ev e cara yekê bo dîrokê de bo gelê Kurdistanê hilbikevit, firset çêbibit, derfet çêbibit, delîve çêbibit û dengê xwe dan serxwebûnê. Ev e cara ewil ye. Carê bi vê referandomê Gelê Kurdistanê ew derew, ew gotgot, ew dîaye hemû hilweşandin, firset qet nedane gelê Kurdistanê. Ev ewil car e gelê Kurdistanê firset hebûye, dengê xwe jî dane serxwebûnê û nêzîkî 93%. Ema parçeyên diyên Kurdistanê jî piştgîriya vê dirê bûn. Ev e cara yekê ye di dîroka Kurdistanê de. Rêberek ji rêberên gelê Kurdistanê di dîroka têkoşana gelê Kurdistanê her ji Şêx Ubeydullahê Nehrî hetanî Barzaniyê Nemir û Şêx Ebdulselam û Şêx Mehmûdê Hefîd û Simkûyê Şikak û Îhsan Nûrî Paşa û Seyîd Reza û hemû. Ev e cara yekê ye di dîroka gelê Kurdistanê de gelê Kurdistanê bi vê quwetê li pişt rêberekî kom dibin ew bîlehra rêberekê gelê Kurdistanê kariye ku wehdet el kelîme ya wehdet el sef a gelê Kurdistanê çêbikit ne tenê van sê çar pênc milyonên başûrê Kurdistanê bi dehan milyonên Parçeyên diyên Kurdistanê gerimtir ji vê derê ne û ez piştrast im yek firset çêbibîtin. Eger li Başûrê Kurdistanê 93% dengê xwe dane serxwebûnê, ez piştrast im li Rojavayê 100% yê bidin. Ez piştrast im li Rojhelatê 100% yê bidin. Ez piştrast im li Bakurê 100% bidine serxwebûna Kurdistanê û rast nîne. Di vê de tapoya gelê yanî referandûma gelê Kurdistanê tapoyeke, senedeke ya milkiyetê qaqaniya reşa milkdariya gelê Kurdistanê ya ser vê axê niha di destê gelê Kurdistanê de ye û heta heta em dikarîn vê wereqê yan yan vê senedê em bidîn şol û her rojek ev firsetê çêbit ev senedê bêguman gelê Kurdistanê bigihîje serxwebûnê. Bêguman im ez. Baş e mamoste Elî pirsek di wir de heye. Niha ku parçeyê Kurdistanî yê ji her sê parçeyê din î ku rewşa wî aloz e û xirab e Rojavayê Kurdistanê ye. Eger xiyaneta 16 Oktober nehatibe encamdan wê çi bandoreke erênî ango îcabî li Rojavayê Kurdistanê hatibe kirin û çi dergehek li pêşiya Herêma Kurdistanê dihate vekirin ego eger hat û Rojavayê Kurdistanê bi bin desthilatdarîke Kurdiya rasteqîne de be. Nek hêzek bê ku hewl didê demografyaya Kurdistanê ya Rojavayê Kurdistanê bikarê. Bizane, ez dibêjim eger xiyaneta şanzdeh Oktobrê û teslîmkirina Kerkûkê neba bo destê Şîeyan, xiyaneta Efrînê jî çênedibû. Yan bi nê rêkeka dî, eger me karîba pêşiya hikûmeta Iraqê bigirîn û nehêlîn ku ez dibêjim pêşiya wê ew bû ku em xiyanetê nekîn, Xiyanet li me hat kirinê. Rûdana Efrînê û hatina cêşa dagîrkariya Tirk jî nethate nava Efrînê de. Berî wê her çar dewlet netwêriyan nêzîkî me bibin. Her çar dewlet netwêriyan. Bi teslîmkirina Kerkûkê bi stehî bû Tirka jî çêbû ku bêne nav nav Efrînê de. Belê. Me li li van sê çar pênc salên borî piştî şorişa gelên Sûriyê li Başûrê Kurdistanê gelek hewl da ku em teşcî bikîn pkk. Bêt ber bar fi'len hereketeka kurdî li wêrê çêbibit. Ev îstîlam û teslîma muweqeta beyna wan û Be'sîya bibîte milkê Kurdistanê. Mixabin tenê wekû wekû kirêgirtiyan digel Be'sîya Be'sî duhî Welîd Muelim gotiye wana. Û vê çol bikin. Pêngav pêngav jî Rojavayê Kurdistanê çol dikin. Wî çaxî li rêkeftina Hewlêrê, li rêkeftina Duhokê, li rêkeftina Duwemê ya Duhokê hemî ev rêkeftine amade nebûn. Me ev viya Kongira Netewî li vê derê çêkîn dîsa pkk sebeb bû ku ku Kongira Netewî jî çênebe, platformek bo hemû partên Kurdistanê, nîzamek, sîstemek bo karê siyasî yê Kurdistanê neyête darêştinê, dirûşmê me, stratîjiya Kurdistanê neyête nîqaşkirinê û ev gunehe stoyê pkk de ye. Li Rojavayê Kurdistanê me ji wan re digotin babo, bi xwe herin rêkeftinekê bikin, ha digel Bişar Esed dikin, digel Tirka dikin, digel Emrîkiya dikin, digel Rûsyê dikin, digel Cebhet Nusre dikin, digel Daiş dikin, digel rêkeftinekê bikin sibehê ku bikarin bi vê belgeyê biaxivin. Qet wana nekarî tiştekî bikin, ne digel Kurda rêkeftin we ne digel derveyê Kurda bi dijmin û baş û xirab, terorîst û aştîxwaz digel kesê rêkeftin nekirin. Eva ku hatiye kirinê li Rojavayê tenê bêdengiya Be'siya ye we dora wan ji têt û em dibînîn hêdî hêdî gelek menteqe jî teslîm kirin. Mixabin nehêlan ku yekrêziya gelê Kurdistanê çêbit û bikin emreke defakto wekû çawa ji notoyekê eval ku li başûrê Kurdistanê çêbû bi rastî jî bi zekaa Serok Barzanî her roja yekê gotî bila em şer'iyeta şoreşgerî bihêlîn bo şer'iyeta întixabî û û hikûmetek bête çêkirinê êdî em ji qonaxa eniya Kurdistanî yan ji bereyê Kurdistanî em derbazî qonaxa hikûmetdariyê bibîn. Hikûmeta me ser hemû kêmasiyê xwe re lê hikûmeta gelê Kurdistanê ye we bi dengê gelê Kurdistanê bi îrada Kurdistanê hatiye ser hikûmet. Baş e kak Elî li her cihekî Kurdistanê li her parçeyekî berdewam di xet hene. Xeteke Kurdistanî neteweyî ku doza gelê Kurd dixwaze û berjewendiyê wê dixwaze ku mafên Kurdan bi dest pêxê û destkeftan bi dest pêxê. Xeteke din heye berdewam ecendayên welatên dagirker cih bi cih dike li ser erdê. Bi nerîna te li vê derê xelel, şaşîtî di ku derê de ye? Di kurdan bi xwe de ku nikarin yekrêz bin ango destê welatên dagirker di nav kurdan de ye da ku rêgiriyê li yekrêzî dikin ango rêbazên wan dema ku hatine avakirin ew Wellahî rêbaz in. teheddiya ber singê Kurdistaniyan û ber singê bizava rizgarîxwaziya gelê Kurdistanê li her çar parçeyên Kurdistanê teheddiya reîsî ya herî mezin Kurdistanî yan Kurd bi xwe ne. Dijminê herî mezin ê Kurdan Kurd bi xwe ne. Eva ku min gotî berê de ez diçûm nava kitêba de ez bizanim esbabên şike hok egerên şikestina şoriş û serdanên Kurdistaniyan çi bûn, çima Kurd ser neketin, çima nikarîne dewleta xwe çikin min nava pirtûka û nav wereqa û kaxeza de dîrase dikir. Min bi van sê heyvên berî referandûmê heta dûmayê referandûmê ez baş têgehiştim ku derdê Kurdan çi bûye. Ez êdî muhtacê pirtûkên biyaniyan nînim. Min bi çavê xwe yê dîtî wekî ereba gotî ez şahidun alel asr im. Ez şahidê vê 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 heqebê me we kî ji min re bêjitin em bo ewladê xwe bêjin. Karê me zehmet e ji ber yek heqîqet wexta ku cenabê Barzanî dest bi damezrandina Partî Demokratî Kurdistan kirî belkî karê wî gelek gelek zehmet bû. Ew şerên carê di di cografya dewrûberê xwe ya di jîngeha dewrûberê xwe de digel eşîr û grûp û axa û filana kirî heta welê bêt ku beşekê mezin ji başûrê Kurdistanê teîda cenabê Barzanî bikin gelek qurbanî hatin danê. Nîşan dide ev pêvajoye, ev mesîreye, ev herekeye hê jî kamil nebûye. Hêşta jî caş in û xofiroş in wekû Pavel û Lahûr û Aras û Ala û nizanim kê û kê mayîne we divê eve bên bo bavê xwe bêne edebkirinê we vê edebkirinê gelê Kurdistanê wan edeb dikit. Eve qonaxek bû vê vê hilbijartinê dan qonaxa bêt îşallah ewê xwe bibînin di zibildana dîrokê de. Baş e mamoste Elî ez ê ême ser helwêsta navdewletî û bi taybetî Amerîka dema ku xiyaneta 16 Oktober hate encamdan Amerîka em karin bêjin bêdengî hilbijart tu karvedan li hember Cêşa Iraqê û mîlîsiyên Heşda Şe'bî nekir dema ku debabeyên Abramiz yên Amerîkî li dijî Kurdan an ku li dijî miletê Iraqê bi kar anîn ji ber ku di destûra Iraqê de nabê hêz li hember yekek bi navê Iraqî werê bi kar anîn. Niha li Rojavayê Kurdistanê Amerîka û li gor ku Rûsya dibêje dibêje Amerîka dixwaze otonomiyeke yan ku şibih dewle li rojhelatê Çemê Feratê ku dikê deverên Reqqa, Dêra Zorê, parêzgeha Hesekê ku taybet e bi Kurdan. Dibêje dixwaze otonomiyeke li wir ava bike. Di vê derê de heta çi radeyekê pişt bi Amerîka tê girêdan ku di gotinên xwe de û di siyasetên xwe de rast dibêje û rastgo û piştevaniya Kurdan dike. Bi deh bû berî salekê li Kerkûkê dema ku êrîş hate ser Kurdan, Amerîka bêdengî hilbijart. Wala Husnî Mubarek axiftineka ciwan hebû, dibêje yê nexaftî bi qumaşê Emrîkiyan Rûs e. Her kesek Belê. xwe bi Emrîka binixêve wê Rûs e. Ku me şoreş kiriye me erûz û hal nedaye Emrîka. Me îzin ji Rûsya wernegirtiye. Me hîvî û rica ji Brîtanya nekiriye. Me bi izna Be'siyan yan Ereban an Turk û Farsan şoreş nekiriye. Me milê xwe daye rêyekê bo azadiya gelê me em dizanîn yê kîmya bibîn, enfal bibîn, me bikujin, asîmîle bikin, nasnama me, namûsa me, kerameta me, malê me, canê me bibin. Me xwe bo vê hazir kiriye. Bila gelê me jî ji vê netirse. Û ez piştrast dikim ku rêberên heqîqî, têkoşerên heqîqî kêm nînin di meydana Kurdistanê de ku me bi xwe şehîdbûn daniye, me bi xwe fîdabûn di vî welatî de bi pêxemetî bi azadiya gelê xwe de daniye û ê neviyên me, kurên me, zarên me jî vê rêkê berdewam bikin. Ev ê bila bi xwe bêxem bîn. Wala Amerîka harî me kir, Amerîka harî me nekir. Hemû dinya dijî me bû. Ew Amerîka ye û ew Ewropa ye. Hemû digel Sedam Husên di Şehr el Esel de bûn û me şoreşa xwe kiriye. Belê. Berdewam. Vêca ji wê bi xwe ew nekin. Ema Iraqê ji dervey destûrî hêz bi kar îniya. Silav li Iraqê eger hebît. Iraq nemaye. Tiştek bi navê dewletê li Iraqê de nemaye. Taqimek bi xwe deselata girtî destê xwe sibahî êk dê li êkê înqilabê kitin û seh kine vê hikûmetê û taliya vê hikûmetê bibîn. Tiştek bi navê Iraqê mewcûd nîne. Belê. Eger eve dewlet ba diviyabû vê gavê Ebadî di pişt mîlên zîndanê de ba, pişt şîşên zîndanê de ba û hatba hikûmkirinê. Ew hemû ew grûpên ku hêz bo yeklakirina kêşeyên navxweyî bi kar anîne. Diviyabû Bişar Esed vê gavê li mehkema Lahey hatba hikûmkirinê. Yê ku leşkerê xwe esan bomba bi bermîla agir barandiye ser miletê xwe. Belê. Diviyabû bo kêşeyên navxweyî artiş bi kar neêtin. Diviyabû gelek sanayî bit. Girîng em heqîqet divê em guneha xwe bibînîn. Em li ser bêdengiya Amerîka neaxivîn. Me em çavê me lê nîne dinya me rizgar bikit. Wek meqûl jî nîne dinya bêt bêjte me hat dewlet. Divê tu hebî. Yaw dinya çi harî te bike? Te bi xwe daye ereba. Te Kerkûk teslîm kiriye. Te firotiye. Çi çi bêjîne wana? Em çi bêjîne? Kerkûk bi xiyaneta navxweyî neba, ne bi quweta Ebadiyê faşil we ne bi wê leşkerê hemecê bêserûberê şîşe şîşexor û hebxor û nizanim serxweşê heşdê nehatiye girtinê. Bi xiyanetê hatiye girtinê. Hatiye firotinê. Ev ê divê gelê Kurdistanê vê bizanitin. Ema yanî dewrteslîmek hatiye kirinê. Bê bêguman Emrîka, Berîtanya eslan roja ku agir ber bûbû kezeba vî miletî çûbû eqûdên neftê li wê rê dikirin. Yanî eva heqîqet e. Ka ku xwe hazir bikin ku hemû dinya dijî te bit. Tu tê bêdeng bî. Wela nabî me referandûm kir çunku dinya dê li me dit. Pa nabî me şoreş jî kiribe çunku dinya hemû li me dida. Belê. Eva ne muberrin baş in. Hemû dinya dê li te dit bes tu vê tu rêka xwe vekî. Baş e mamoste Elî di dema niha de Rojavayê Kurdistanê ez ê piçikî biçime aliyê Rojavayê Kurdistanê bimedim şirovê te, nerîna te ango gotina te ji we re çi ye? Aliyên Kurdistanê yên Rojavayê Kurdistanê ew jî banga we ew e yekrêzî ya navmala Kurdî li wê dirê çêbe da ku bikaribin mafên Kurdan di destûra Sûriya nû de biçespênin. Lê heta weke îro jî yekrêzî bi hewlên navdewletî hem bi hewlên navxweyî nayê duristkirin. Gotina te ji wa re çi ye? Aliyên Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê di dema niha de çi bikin baş e, çi peyrew bikin da ku wê bikaribin mafên xwe li Rojavayê Kurdistanê ango di Sûriya nû de biçespên? Wellahî ya ku qasî ku ez dibînim yanî aliyên ku li bin seqfê enekese xwe dayne yêk heta hedekê zêde hereketa xwe kirîne û bizava xwe kirîne. Wê ku xwe biparêzin ji şerê kurdkuştinê, ez navê nakim birakuştin çimku kesê ku xwe bide li gel dijminî û dijî te bi birayê te nîne. Lê me bivê nevê kurd in û me berê de cehşên ku li gel Sedamê jî me hes dikirin miletê me ne, xwîna me ne, me tive guleyên tivengê xwe jî hêdî dihavêde me got ya Rebî pê nekeve. Me digot her taliyê de eve ewladê me ne, xatîne xapandin, xelet bûyîne, min guman tê de nîne ku xelkê dilsoz li wê derê ne. Tiştê ku heyî vêga vêjîk, vêga vêjîk rêberên. Pkk yan wekîlên pkk ewa hûn navê wan dikin PYD ye, YPG ye nizam ew ê li wê dinê. Baştir e ewên ku aqilên wan bêne ser aqil di hemû hêz û rêkxistinên kurdî bînin we emrek yan hukmeke defakto çêkin hê jî firset maye. Lê ez bêhîvî me ji wan. Niyeta wan ew nîne ku niyeta wan ew firseta ji Kurda ji dest bidin. Niyet ew nîne ku firseta bo Kurda çêkin. Paşa Kak Elî me 16 Oktober dest pê kir, ez ê 16 Oktober bi dawî jî bênim. Bi nerîna te em ê kengî ango çi qonaxê bikaribin derencamên xirab yên 16 Oktober ji bîr bikin yan jî em karin derbas bikin weke Kurd? Divê em qet ji bîr nekîn. Em bi xwe dersa jê werbigrîn. We li ba li li Rojavayê jî emela xwe, hîviya xwe bi grûpê xaîn yan taqimên şazdehê Oktoberê li Rojavayê jî pişta xwe girê neden. Li hemû parça de taqima şazdehê Oktoberê heye yê ku amade ye tew Kurdistanê û me hemiya bifiroşin. Eva divê em hezer bîn yanî bi xwe dersekê jê werbigirîn we bizanîn ku mumkîn e di nav mala xwe de Xencera xiyanetê li pişta me bikeve. Divêt aha niha li Başûrê Kurdistanê karê ku piştî hilbijardinan tê kirinê em karekê cidî bikîn leşkerê Kurdistanê bibe yek. Belê. Ev du leşkeriye eva yê Yekîtiye ev ê Partiyê nemînit. Eger ew leşker bin yek fermandeyê ba biba leşkerê Kurdistanê lahûrkekî, pavêlkekî nedikarîbûn emrê paşvekêşana leşkerî bidit. Me ewan leşkerê ku navê wan leşkerê Yekîtiyê jî û me didîtin çawa digirîn, çawa dinalîn, çawa dikalîn digoyî karê me nîne em welatê xwe berdîn, em çi li vana bikîn pişta me berdane û em firotîne. Eger ew leşker leşkerê Kurdistanê baya bi emrê Lahûrka û Pavêlka hosa çênedibû. Bi emrê fermandeiya giştiya xwe hereket dikir. Li fermandiyê jî bi eql û bi biryar û bi civîn dibe. Eva hêza yekê ye yan qonaxa yekê ye ku li başûrê, li bakûrê, li rojhelatê carê fermandeyeka muşterek li her parçeyekê hebe, hemû hêzên çekdar bin wê fermandeyê de bin, ne bi eve pêşmergê vê hizbê wê hizbê ya dî bitin. Eva nuqteyeka wê ye. Du, bi heqîqet nava partî û aliyên siyasî nîşan da ku bo wê ku Şerê mîratê Mam Celalî bid kî bibit mezinê wê hizbê, hazir bûn xiyanetê bikin da hindek îmkanata bi dest ve bînin ser hevalê xwe ferz bibin. Me hemiya nameya Kosret Resûl û Mela Bextiyar û Şêx Cefer û wana didît û kak Parêzgarê Kerkûkê. Necmedîn Kerîm, Doktor Necmedîn Kerîm. Doktor Necmedîn Kerîm me dît wexta behsê wan dikir digot herzeyên siyasî ew herzeyên siyasî bûn, herzeyên exlaqî bûn, herzeyên dîrokî jî kin. Kalfam in, wela kalfam nîn in, bîjiyêt xwefiroştinê ne. Ev kelîme gelek eyb e ku mirov ser ragihandinê de bêje lê di xwefiroştinê de ew perî zanîn û şehrezayê birêvebir in, ne kalfam in, ne ji bêaqiliyê kirine. Firçikên wan, navka wan bi xiyanetê hatiye birînê û ew ê xiyanetê ji berdewam bikin. Ev ê divêt gelê Kurdistanê maneyên xiyanetê manî bikin. Gelê Kurdistanê van mehkeme bikin. Em li hêviya mehakimê xwe nebîn, te jî wêrê xelk in divê li mehkema bin vê gavê. Li qedera gelê Kurdistanê çek û quwet û pare di destê wan re de mehakimên me lawaz in yan deselatdariya me lawaz e nikare wan bikişîne mehkemê. Nexwe gelek ji wan di vê gavê diviyabû vê gavê li pişt şîş mîlên zîndanê de bin. Eva gelê Kurdistanê vê carê bi xelatkirina Partî Demokratî Kurdistan û bi piştevaniya Serok Barzanî vê carê jî ku di referandomê jî de ciwabeka gelek baş da wana. Qonaxa bê divê hêşta jî întîqamê lê bikin, evana hilweşînin, rêkxistinên nûî, rêberên nûî bêne meydanê çunku eve rêber nînin, eve rêberên firseta xiyanetkariyê ne. Belê temaşevanê ja di dawî de gelek spas ji bo birêz Elî Ewneyî endamê serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan gelek spas mamosta. Guvaşgehek ango kargeheke zeytûnan li gundekî Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate dizîn. Çalakvan Arif Hebeş ji erkê re ragihand ku beriya sê rojan kelûpelên guvaşgehekê li gundê Senarê yê navçeya Şiyê hate dizîn û ta niha nehatiye xuyakirin ku kî diziye. Tevî hebûna rêbendên grûpên çekdar li her gundekî û kolanekî li gund û navçe û taxên bajarê Efrînê lê hîn karê diziyê berdewam e. Li gundê Senarê yê navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê kelûpelên guvaşgeh ku bihayê wan kelûpelan bi milyonan lêreyên Sûrî ne. Çalakvan Arif Hebeş ku bi xwe ji gundê Senarê ye ji Arkê re ragihand ku grûpek ji dizan beriya sê rojan an ku roja şemiyê kelûpelên guvaşgeha kurê Hisên Axa li gundê Senarê dizîn. Ku bihayê wê bi 60 milyon lêreyên Sûrî bûn. Tevî malbata Hesên Axa li grûpên gundê Senarê û navçeya Şiyê vegeriyan, lê wan grûpan gotin ku tu agahî û zanyarî derbarê diziya guvaşgehê de tune ye û ji ber wê yekê nakokiyek devkî rû da. Hebeş amaje bi wê yekê kir ku berpirsê destnîşankirî li ser Efrînê soz da ku lêkolîn û vekolînê derbarê vê yekê de veke, lê ta niha neguhdanek û xemsariyek heye û tu hewlên rijd nehatiye dayîn. Û ji wê rojê de malbata ku guvaşgah jê hatiye dizîn di rewşeke bê ser û ber de ne û dixwazin milkê xwe careke din vegerînin da ku îsal demsala zeytûnan bi rê ve bibin. Ji ber ku bi wê guvaşgehê dabara jiyana xwe dabîn dikirin. Derbarê rewşa wê malbatê ya siyasî navborî tekez kir ku tu têkilî û peywendiya wê malbatê bi PYD'ê re tune bû û herdem dijî rejîma Esed bûn. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji nava Efrînê û rewşek tevliheviyê rû dide û tevî hewlên berdewam ji encûmenên xwecihî ji dayîna sînorekê re lê di binpêkirinên xwe de berdewam in. Êdî zarok jî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê têne revandin ku beriya du rojan zarokek hate revandin û îro serbest hate berdan. Dîdevanekî ji Efrînê ji Erkê re ragihand ku beriya du rojan grûpên nez zarokê bi navê Ehmed Tahir dema diçû bexşê El Esdîqa ji destê dapîra wî revandin û berev cihekî nediyar vebirin. Jêdereke din ragihand ku îro Ehmed Tahir serbest hate berdan û tenduristiya wî baş e. Ehmed Tahir deh salî ye û xelkê gundê Mehmila yê navçeya Raco ye. Ev çar sal in ciwanekî Rojavayê Kurdistanê di leşkeriya rejêma Sûriyê de ye, peywendiya malbata wî pê re hatiye birîn û ji wî demî heta weke niha jî tu zanyarî li ser tune ne. Piştî ku şoreşa Sûriyê dest pê kir sala 2011 an ta weke îro bi sedan ciwanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê Di leşkeriya rejîma Sûriyê de wenda, şehîd, teror bûne. Di çarçoveya guhertinên ku şoreşê derxistine holê, ji sedemên cuda cuda wek redkirina biryarên fermandeyên leşkerî yên rejîmê bi kuştina sivîlan ango hewlên veqetandinê, gelek ji wan ciwanan pêwendî li gel wan hata birîn û çarenivîsa wan nediyar e. Ev e çar sal in ciwanekî Rojavayê Kurdistanê di leşkeriya rejîma Sûriyê de pêwendiya malbata wî pê re hatiye birîn. Ji wê demê ve ta wekû niha tu zanyarî li ser wî tune ye. Ciwanê Kurd yê bi navê Dijwar Hisên Osman, leşkeriya rejîma Sûriyê li parêzgeha gundewarê Şama paytexta Sûriyê li Firqeya Dehan ya li devera Qetana sala 2014 an dikir. Ji roja heştê meha yazdehan ve Pêwendiya malbata wî pê re hatiye birîn û ji wê demê ve tanha tu zanyarî li ser tune ne û çarenivîsa wî nediyar e. Li gorî ku jêderekê ji malbata wî eşkere kir, Osman di heman rojê de di riya telîfonê de pêwendî li gel malbata xwe kiribû û ji wan re gotibû ku rejîmê berê wa daye şerê Tabqayê. Ew pêwendî bû dawîtirîn pêwendî ku malbata Dijwar dengê wî kir. Dijwar Hisên Osman ji gundê Bakirwanê ya ser bi navçeya Aliyan ve ye. Ji dayikbûyê sala 1990 ye. Malbata Dijwar di pêla penaberiyê ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de bo Herêma Kurdistanê li Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê niştecî bûye. Bi hezaran ciwanên Rojavayê Kurdistanê di salên borî de ji leşkeriya rejîma Sûriyê ya neçar û ji ber kiryarên wê dijî miletê Sûriyê reviyane û bi sedan ciwan wan dane. Malbatên wan nizanin ta weke îro eger hîn leşkeriya rejîmê dikin yan jî zindankirî ne û dilê wan bi kul e bi birîn e. Bi hêviya ku rojekê dengê zaroyên xwe bikin, dil û can û çavên wan bendewar in. Li Lubnanê welatiyekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da di bûyerekê de. Welatiyê Kurd Mistefa Şêx Silêman ku bi xwe ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye li gundê El Zirariyeyê ser bi navçeya Seyda ve karê veguhastina kelûpelên avakirinê dikir û di bûyerekê de li cihê karê xwe ji qatê diduan ve hate xwarê û jiyana xwe ji dest da. Şêx Silêman ji gundê Mîrkanê ser bi navçeya Mabata ve ye û ji dayikbûyê sala 1979 an e û xêzandar e û bavê çar zarokan e. James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê duh bi gereke herêmî rabû ku wê berdewam bête 23 vê heyvê û her yek ji Tirkiye û Qeter û Siûdiyê li xwe digirê, ew jî ji bo gengeşekirina dosyaya Sûriyê. Wezareta Derve ya Amerîka di daxuyaniyekê de got ku şandeyê Amerîkayê taybet ji bo karûbarên Sûriyê James Jeffrey wê berê xwe bide Tirkiye û Qeter û Siûdiyê di dema 15 ta 23 vê heyvê de ji bo gengeşê derbarê Sûriyê bike. Heman daxuyaniyê amaje kir ku şandeyê Amerîka li Tirkiyê bi berpirsên fermî û serkirdeyên opozisyona Sûriyê re desteyên civaka sivîl bicive û li Qeter û Siûdiyê Cêfrî wê tekeziyê li ser helwesta Wîlayetên Yekgirtî bike ku her êrîşek li ser Idlibê bê kirin wê bilindkirinek bê di astê milmilaniyê de li Sûriyê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi heydariya serkirdeyê Kurd Mamosta Tewfîq Ebdulmecîd endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ofîsa xwe ya rêxistinê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li dar xist. Em spasî dikin rêxistina me ya Kurdistanê bi taybet ya Hewlêr ku ofîsa me ya rêxistinê dikanibû teziya hevalê me Tewfîq çêbikira em jî niha lê beşdar in. Bêguman çûndin û barkirina hevalê me Tewfîq ji me re wek nûçeyeke xemgîn bû û tenê hevalê me Tewfîq ne zirarek ji malbata wî re bû lê belê ji me hemû an ji hevalê wî û ji dostê wî re ji partiya wî û ji tevgera kurdî û ji gelê kurd re bû ji ber ku ew ya pênoseke kurdî bû pênosek di xizmeta gelê kurd de bû. Fe em dibînin cihê wî cinet bê, axa wî pîroz bê, bi reyhan û gul bê. Îro Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya şîniya Mamoste Tewfîq Ebdulmecîd Sernûserê Dengê Kurdistan li dar xistiye li baregeha Rêxistina Hewlêrê ya Partî Demokratî Kurdistan wek wefadarîk bo xebata Mamoste Tewfîq yê ku bi dehê sala xebat kir di nav tevgera siyasî kurdî de bi taybet El Partî û ku sernaserê dengê Kurdistan bû. Berê bi dawî hatine dubare ser nûçe. Serok Barzanî ragihand ku roja 16 Oktober rojeke tarî ye di dîroka miletê Kurd de. Endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mihemed Elî dibêje, Tiştek bi navê pirsa Kurdî û federalî di nerîna rejêma Sûriyê de nîne. Şanderê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistora wê zanyariyên nû derbarê Komîta Destûrî ya Sûriyê eşkere bike. Piştî du rojan ji revandinê zarokê bi navê Ehmed Tahir serbest hate berdan û kelûpelên guvaşgehekê li gundê Sinarê Efrînê hatine dizîn. Her şad û bextewar bin.